Metin Türkan bi keça xwe ya hêlin ra bi xemgînî û bi dilşikestî li wêneyên birayê xwe yê girtiye siyasî Maruf Türkanê dinêre. Ev wêneyên Maruf Türkan e ku zêdetirî 32 salin ji ber doza Kurdî li girtîgehên cuda cuda girtiye. Maruf Türkanê ku niha li girtîgeha Boliyê girtiye. Tevî ku ev 2 salin cizayê xwe temam kiriye jî. Bi biryara lijneya çavdêrî û îdarî ya girtîgehê. Ev 4 carin ku girtina wî tê bi paşxistin. Ger careke din jî lijne biryara bi paşxistinê nede. Wê Maruf Türkan di meha Gulanê da bêberdan û bigêje malbat û hezkiriyên xwe. Ev ço sê salaş xwe ev kurula wa derxistine. Yani normalde mahkemeş xwe daye bardan. Em dev ji hemî tiştî jiyan bardin em dixwazin adaletek çêbe ne şervan bû. Mala xwe da hate girtin. Seriyeta xwe hate girtin. Yani mudamet tîsatin ama tîsa me berbenda xeberayî bin. Navim apevin Maruf Türkan danît. Piçukaniya xwe de çimba apê xwe têm û gavê mektebam nebeşîçim. Hema ji min re gote bixwîne. Ez ji wan ayê dixwînim. Ez beriya zav kirime bila were yani ba mala me. Zülkif İşgören, rêveberê Komeleya Piştevaniyê ya malbatên girtiyan a Matwaî derê ye. Birayê wî Firat İşgörenê girtiye siyasî. Ji sala 2008 ve ev 18 salin girtiye. Firat İşgörenê ku li girtîgeha Aliya ya İzmîrê di hücreyekî yek kesî de têgirtin. Nexweşekî giran e û nikare milê xwe yê çepê bikarbîne. Malawi çağlayan biremine Fırat birindar hata girtin. Sadi sadi hafte dora cigerek wî bi ameliyatê hatine standin. Melekî wî biho naşixule. Orada jiyanekî zav zor li ser wan heye. Îro em ji bo malbatê girtiya çavê me li rê ye. Ava salekî ye. Dewlet di vî pêvajoyê de gavek navêtiye. Li gorî amaran, lijneyên çavdêrî û îdariyên girtîgehan ji sala 2021 ve berdana 8521 girtiyan ji ber sedemên cuda asten kiriye. Li gorî rapora Komeleya ÖHD, li 18 girtîgehên Herêma Marmarayê, tevî ku cizayê 74 girtiyên siyasî temam bûye jî, ew ji ber sedemên siyasî nayên berdan. Bêjî berxwedana zîndana. Her wiha li gorî rapora Komeleya Mafê Mirovan îhadê, li girtîgehên Tirkiyê, herî kêm 1412 girtiyên nexweşe ne û ji wan 335 nexweşên giran in. Di pêvajoya aştî û çareseriyê da yek ji daxwazên sereke ev e ku di serî da girtiyên nexweş hemû girtiyên siyasî bêne berdan. Lê heta vê gavê jî di vî warî de hêj tu gav nehatin avêtin û yasayên hewce jî nehatin amadekirin. Ömer Sönmez, Rûdaw, İstanbul.